Kombuna platforma jinan li parêzgeha Dêrsim'a Bakurê Kurdistanê li dijî can ji destana Jîna Emînî. Êvara roja çarşemê 28 Êlûnê hejmareke zêde ji jinên Dêrsimê û xelkê bajêr li kuça hunerê kom bûn û bi bilindkirina slogana Jin, Jiyan, Azadî ber bi meydana Seyid Rıza ve meşiyan. İranlı kadınlar 1979 yılında Jinên Îranê piştî şoreşa İslamiya Îranê di sala 1979 de û heta niha dibin zexta hicabê de ne. Ji wê dema Xomeyni destilat girde destê xwe û heta niha bi hênceta axlaq gelek jin hatine bidarvekirin. Nekê min ew jinên bi tometa pabendî hicabê nebûne rûbirûyê tundûtûjiya polîsan bûne. Hatine desteserkirin û xistine zîndanê, ev hejmar jî her roj zêdetir dibe. Beşek ji jinên ku beşdarî xwe pêşandanê bibûn wek dijî hikûmeta Tehranê û piştgiriya li Jîna Emînî û xwepêşanderên Rojhilatê Kurdistanê û Îranê pora xwe birîn. Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Bi jî xebata azadîxwaza jinên li Îranê hatine kuştin. Xwepêşandanên Rojhilatê Kurdistanê û Îranê 13 rojin berdewam in. Roja 16 Îlûnê piştî can ji destana Jîna Emînî ji seqiz dest pê kir û piştre li nêzîka heştî bajar û bajarokên Rojhilatê Kurdistanê û Îranê belav bû. Li gorî agahiyan di xwepêşandanên Rojhilatê Kurdistanê de herî kêm 19 kesan canê xwe ji dest dane û bi sedan kes jî birîndar bûne û hatine girtin. Li gorî rêxistina mafê mirova Îranê heta roja duşemê 26 Êlûnê herî kêm 76 xwepêşanderan canê xwe ji dest dane, ji wan 6 jin û 4 zarok bûne.